Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek û gelek beriya te dikim. Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek û gelek beriya te dikim. Bê te bêzarim, dil birîndarim. Eşqa te birim, ez ê çi bikim? Bê te bêzarim, dil birîndarim. Eşqa te birim, ez ê çi bikim? Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek û gelek ji te hez dikim. Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek û gelek ji te hez dikim. Eşqa te birim, eşqa te birim. Ji derdê eşqê dikim bimirim. Eşqa te birim, eşqa te birim. Ji derdê eşqê dikim bimirim. Gelek nexweşim, ez te digirim. Were tana min, bê ez çi bikim? Gelek nexweşim, ez te digirim. Were tana min, bê ez çi bikim? Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek û gelek ji te hez dikim. Beriya te dikim, beriya te dikim. Gelek Ez Tahir im, Tahirê Hêcî ma. Hacî ê Brahîm a. Brahîm ê Babekir a. Babekir ê Emer a. Emer ê Şînkê ya. Şînkê ê Bûbik a. Bûbik ê Ûsiv a. Heft bavê Behwariyan a. Fam kir? Ev ev ê me ne ê mala me ne. Em ji Telehfela Mûsilê hatine. Em mamê Nuhê Gergerî ne. Te fam kir? Em ji Gergerê hatine. Em hatine Kelha Bazîtê. Kelha Bazîtê çi qasî mana? Hevdu kuştin hatine Çiyayê Gebarê. Çiyayê Gebarê hevdu kuştina hatine Gezera Êsê. Gezera Êsê hevdu kuştina hatine xanika vê xanika ba hêştirekê. Ji wê jî hevdu kuştina li wê dê mana daweta mala Ismaîlê wir dê ya. Ji ware şana xelkê şahînet dikir, malûma her tişt kirin, wa tûşkê xwe dikola xwediyê gund hatin ku ji gundê me herin. Ê nizan ku diherin hoştik ê helexiya mirêbayê Hecî Silêmaniye ya. Hecî Silêmaniye Selhiya. Ev der ya Selhiya bû û helexiya sualê xwe tanî vê dê qismê dora gund tima hoştik da jot. Tam hoştik da jot. Hoştik çû ba wana go filan kes go çiye go xelk şayinetê dike ez dihinê xwe dim we sibha xwedê ve tûşke we di erdê de ye ka derdê we çiya û heyra welleh cih ji me re nîna. Em zan ku dihere. Navê vê dê Gaxencê ya. Navê vê dê Gaxencê ya Dêrnas navê dêrê ev xaniyê mala çeçên Dêrnas e. Dêre lexem çû xaniyê xefûrê mala lew ki ew lê dê xwe çalek heye heta bûyê çalê diçû. Hûn bidine min ez wine vêrî. Got soza xwe dê milkê got tu te joyî ji te re em ê ên. Di vê ca Sîno û Şemo. Ew birayê hev in, kurê yekî ne. Û Miho û Ûsif jî ê yekî ne. Û Xelo jî birazî wa ye. Te fehm kir? Xelo jî birazî wa ye. Ev xaniyê jêrî ew Xelo ketiyê de û ev qismê Ûsivaka kenê viyê Nûriyê Çelo û vana de û Mihoka kenê mala Bilêl de û Sîno û Şemo ketine ê we de wayê wa. Got fileş çûne şêrê, şêra hexê. Got çûne şêra hexê, vêca çûne pêşiya wî kevirekî ber bê bestê li milê wa kin, got ji wê ve jî dihatin, ji vir ve kevirek li milê wa dikirin. Ev qesra ha qesra Ştê Xanimê çê kirin. Em goçerê kiçan e. Ev goçer esas. Te fam kir? Vêca got ew qesr çê kirina, ilm çûye ji Silêmaniye re. Got va ez min gata milat ketiye de û Eskerê xwe anîne qebariya batê meydan hay ho hay wên îsêq. Got wellahî îslamê got ev qesre ha çêkiriya zor em ê em ê kinêse hev qelênin û nanin bêne gund. Eskerê xwe vegeran helexiya got pek got ev koçerê hana û ketine zimga me de ma qîma me nayê em di erda xwedê de qebûl nakin. Bêcey pey wa kevin, pey gund diketin. Çîne çala Silêmên. Yekî êsî hat, got filan kes got çi, got çima hûn li vir in? Got heyra bi Xwedê. Cih ji min re nemaya, ev halê xiya bela xwe ji me navekin, gum wa wa bikujin, em zem ji dinya Xwedê em ku diherin. Got wilo, got a, got ma hûn çi hevin? Got wela em tev de em birayê hev in, em kurê Sofî Mihemed in, heft kurê Sofî Mihemed bûn. Vêca evna Sîno Şemo kurê birayekî bûn, nişxwe ê yekî bûn û Ûsib û Miho jî ê yekî bûn û Xelo jî biraziyê wa bû. Te fam kir? Êdî tirê mirina. Got wilo got a. Hêdiya dirabin bê filan kes bê çiye bezê gel wek şîret gel wekin bê erê bê wextê gund tifaqa hev de bin her neqambilî gund helexê. Heqet biya wakin çûna çala Melaed û çala Nûrikê qambilî gund got dive cewhera min zêlva ku çirkê hana dor nema helexî germ in kenwî şêlê binya gund. Dora gund e ba hejîrê ha we neqeba hana Ji ev qesra mala Lewkê çêkirin û ya mala Bilêl jî Kilwêdê çêkirin ya Remezanê Hecî Şêx her sê çêkirin bûne çikê wena tê de de şerê xwe dikin î nû rabûn î ev de zem dikirin. Teyara bin ya mala me bi xwe ya helex ya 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 keşê zazê bû babê min ku yekî rêstor bû gom hatin ew der dexil bû goma sewal berdayê de Çikî temam ev der ya xerîba bû. Te fam kir? Halo ev gundê ha halo zam dikirina û halo ma û sax. Ji min re digot ez jî biçûçk bûm ca nehtor bû ez pê re diçûm vê jî bêje min got halo ev çemê bîrê ê heleqiyaya got çemê metir ê heleqiyaya got gora kom û ê batiyaya ev welata duwe temam ê heleqiya bûn. Îca zam dikirin di vir de man û me heme sina ji nav fasine hatina. Me hemû mêrekî qenc bû got wallah ev ji mêr ne baş in xwe li wa girt. Xwe li sî şemo wa girt. Got filan kes got çe guharê vê tara banî ev der bike hewala. Îca bû hewala duê de zam dikir. Tarik zam dikir. Îca ew miletê dîtirê bi hewa kedin û çûne balê. Û hoştik ji xwe duê de ma û her ê dîtirê ev temam ê hebin. Birayê hebin. Yani çi cuwa de nîna. Navê vê dê dêrnasa. Te fam kir? Navê dêrê dêrnasa. Û navê gund Gaqencî bû. Gaqencî bû a. Îca navê wê kirine behwar. Ev behwarka hana navê behwarkê lê kirin. Ev behwarkê ji navê behwarka xeraba. Îca ev de bû behwar. Û sax. Ez mala Lewkê me. Bavkê me mala Lewkê ne. Em her pêşeş malin. Û çi dî ma çi dibêjim? Çend salî? Ya bo me 80 sal kiriya. 80 sal. Wala me 80 sal kir serê te. Beriya ku av vî gundî nebû we av ji ku tanî û we çilo dikir? Me av me ji êrdê tanî, me ji ernasê tanî. û me sala dinca Xwedê nisîb dişiyand. Ji Hernasê çilo tanî? Me ji Hernasê bi meşka tanî. Kaniya wê ji beriya me derket, me bi meşka tanî. Û li em çûne êrdê jî kanî hebûn me dikira meşka û me li kera dikir û me tanî. Wela me me dew dikeya. Û me pez dot û em çûne rîsya em çûne pareyê û em êsîre rezîl bûn û ha Xwedê Teala Rebî we bikê xweşiya da. Ha îşê me ev bû ma mî çikin îşê gunda bû. Erê Xwedê îşê gunda bû. Ev bû rezîlî bû. Me paleyî dikir, me gêre dikir. Me me temin devê vî derî danî li vê hewşê hepû hebû. Me wilo lê dida me me lê dida û me çê dikir weka weka cûnka ku xelk li devera deynin. Me tevin çê dikir. Me gulokê rîs danîn, pîrek lev dûne kom arî hev dikirin û me digerandin û me çê dikir. Me sing di erdê de kutan bê mana û me nex bê vir bimûtanî. Me Elîkê Birik diya, me Hacî diya, me amê min ji xwe mamê xwe ji xwe diya, me Xelefe Begim nedîtiya. Me bavê ji nama min Silêman Hecî Silêman min diya. Me bavê xwe Hecî dîbû, bavê diya xwe min dîbû Hecî Ûsif bû. Ev me kîma ê rojî mala tewêr jî kêş xwe Hemed dizanin. Mihemed dîbû, min tewa jî dîbû, min gênco jî dîbû. Ha sira xwe di mala wa bû. Dayê koçberim, bavo koçberim, li vê cîhanê melûl digerim. Dayê koçberim, bavo koçberim, li vê cîhanê melûl digerim. Koçberim gelek bê ser û berim, azadî ket û li te digerim. Ez Fehîm im. Ez Bahwarê navê bavkê me Dijnewa di Hoştik ê ku ev gund standiya ê ku ev gund ava kiriye Hoştik ava kiriye. Ev her şeş ba. Zemanekî bavê min va soqaxê Sikakê Bahwarê de guhê kera jê dikir. Ama îro ez ez îro ez hatima heq hiqûqê kera sawirmîş dikim wê derê û bi xatirê wa. Em xelokan e. Ez kurê Elî me. Elî kurê Silêmên e. Silêman kurê Hesen e. Hesen kurê Mûsa ye. Mûsa dîsa navê bavê xwe rakiriye Hesen e. Ha, em xelokayê bawarê na di bira de. Ha, Elî û Hesen birayê hev in. Ha, em ê Hesen in wek kuramê ma pismamê ma dî xeloka ê Elî ne. Di vê carê em ji Doxû Beyazîtê Hatina Qizera Êsê. Ji Qizera Êsê bela bûna. Bela bûna di vê carê bavikî ev dê mala Hecî Êsê vê Kendalînê. Ha ji Êsê çûne Kendalînê. Çûne Kendalînê careke dî vegerana. Hê jî dê bavkê we bê Kendalînê. Mala Hecî. Mala Hecî Eto. Êsî ne eslê xwe. Vê carê hê kalkê me kalkê me got em dexil nebû. Dexil nebû û çûna Iraqê. Gola dexil cem Sadûnê Gergerî, kurê Nihwê Gergerî, zad li cem wî haya til Hefrîtka Mûsilê. Ji wê dirê ha ku çûna malûm e hewşa camêr mezin a qey hiş xwe dike terz axa ka. Kera girta delavê heywanê wî mehîzan ne wî devê îrî goya vana ev însan jî bi heywanan re na birçî ne. Gidî nên û xwarin û axir ji wan re çêkir. Ê ka hûn çi kes in, hûn ji ku ve tên? Got wela em ji Behwarê tên û a ji qeza Midyadê û em tên na vê dê zad nîne wela em hatine zad ji xwe re. Ê hûn ji ku eşîrê ne? Got wela eşîra me dibêjin vê Dirmimika. Ê hûn ji ku hatina? Bê wela em ji Beyazîtê hatina, ji Bayezîtê hatina, em hatina Kezera Êsê û ji Kezera Êsê îdî em bela bûna. Em ha wilo got ha. Ê wela naxwe em pismamê hev in. Barê wa, zat dê wa û her kes kî dikeve di vê dêrî de ê xwarina wa û ya heywanê wa her kes kî didê wa û oxira xwe xêr dike. Ez Elî me. Elî Mala Şêlî. Navê bavê min Hiso ye. Hiso kurê Hesen e. Hesen kurê Şêlî ye. Şêlî kurê Nehroz e. Ev sinadosa me ev e. Û gundê me yê Behwarê Xelk dibêje dibê heft bav in. Erê heft bav di bawarê de hene. Ema ne go ê birayê hev in. Şem û Sîno birayê hev in. Çunku xaniyê go Şem û Sîno çêkiriya nîvî gihaye Şemoka û nîvî gihaye Sînoka. Ê Sînoka di bareş re derdikevê, dadina berê jiya niha çêtir bû. Ema hereketa niha bêhtir jiya berê ye. Bi hereketa niha bêhtir jiya berê ye. Berê me diçû me tovê xwe em diçûne hemiya me cuh dikir, me tovê xwe tûrik de dibir. Îro em diçine cuht, cuhtik erd em diçênin, şeş, pênc, şeş teneke tov em tavêjinê de. Hinkî me du teneke tavêtin. Îro şeşa tavêjin. Ferqiya îro hinkî gelek çêbûye. Bela ku gubre çêbûye ha. Zemanê kevn gubre nebû, ziblê ting bû. Gubrê malê bû. Qey çiqa malê hebane ne gone mala xwe dî pez bane ne digiha 20 bara. Çar bar bûn, pênc bar bûn digiha deh bara. Îro hin hene ku mesela ton û gubre tavêjin. Hec wê dê ferq çêbûye. Zemanê berê rez nebûn. Qey malê xwedî raz, qey du cuht razî we hebûn. Îro ji min kêmtir nîne şeş cuht razî min in. Himet ketiye ser raz û werza de îro. Maniya xwe berê î zemanê berê me me. Me heke barik mewîjî me hebû, çar teneke mewîjî me hebûn me dibine Sêrtê, hema şexsê min min bir, min be min kêlwa mewîja da boreqekê min digot yaw yaw çawa kêlwa mewîja boreqekê bî. Ma wê çilo çê bî. Îro kêlwa mewîja çûye 40 wereqê. Di hingî wereqek bû, niha bûye 40. Dims dikirîn, bi sîtila dikirîn. Di sîtil ritilik bû. Ew ritil 12 kîlo bû. Şeş wereqa, heft wereqa, sê wereqa me difirot. Îro mesela tê ma terekî dimsê 20 kîlo ya, milyareka. Hezar wereqêlo. Hezar wereqa tikê. Îro kêlo çûye çilî. Hingî me da wereqeke îro çûye çilî. Ferqiya wê wilo heye. Here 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 xêbûro here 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 xêbûro ji xwe re û me re Giran e gelek giran e gelek barê va xema Bextê Xwedê û bextê te dema Hinek ji va xema tu bibe xwe re Limi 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 Yar yar yaw Here here xêbûro here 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 rê dûro Ez Arçî Abdo kurê Hemdê Kiştînim. Em Usfakî ne. Balkê me Usfaka ya. Babê me mala Abdo na, mala Simê na, mala Xelo na. Bawa heft bav in. Şemo û Sîno birayê hev in. Û Miho û Ûsê birayê hev in. Û Xelo sala dirêj hatiya. Û Mehmo Mehmo na Mehmesin hatiya. Şivantî kiriya. Heta çû bi askeriyê Ez bixwêz bûm. Şadê min hana. Xwedê û karê te bê. Ez çûm askeriyê a bar zanîbû. Xwedê te ra aqilik da me, fêmik da me, yazîk da me. Ez bûm keza Bando Beylûkê. Bando Beylûk heme aso mayîna. Çawîş, û çawîş, dikirî çawîş, ba çawîş nefer nebûn. Ez wek sobayekî bû nava de û li mal ez şivan bûm. Xwedê te re wê aqil û fêm. Mestî mestî xêbûro mestî mestî Diçî naçî qet nawestî yar yar Bextê Hacî Hecî Xelîl Hecî Xelîl ê Hemed bû Hemedê Lewkê bû. Me kakê xwe nedîtibû. Bi xwe re Lewkê jî Bê xelo bû. Em xeloka em pênciyê mal bûn. Aîla me em gelek bûn, em jar bi dewlet bûn. Û û xweyê me çar xweyê me hebûn, em sê bira bûn. Me êziyet xwar ba pêz min zehf xwariya. Ribata razama, çiyê razama, me êziyet zehf xwariya, li adirman de na berfê de. Me xwariya xwarzî. Me nanê cayî xwariya, me nanê bahçikî xwariya, xeleyê. Wextê ku barî pir diçû xwarzî Seydê Kefsengî ya axleba min leftanî. Erê em ê niha dikevin te tê bîr em niha dikevin alba sare min niha dikevin Seydê Kefsengî wî ên keskê xwe li din Amîdî jî bana û keska xwe li dan ebedin ku xatirî wa. Zamanê ku me me xwe lev dida. Erê me xeta me Seydê Kefsengî ta ta bedin. Hin jî wilo bû. Hema ku ta dina me ku a kuştî jî bana xwarzê Al ra paqiya waş kes bana çin waş kes bena go seydiye keftin ki hat ne bawarê tamam ebeden kevrê xwe ber berdin û fasla me agla fasla me kesan yad kir. Qîmet arê qîmet war girtin seydiye keftin ki qîmetî bûn ê kevin. Bije niha ne û seydiye keftin ki qîmetî bû tamam. Wala tu nêra wan ba dên weke keşkê serê wana toqê welîna. Bide ku te nama bawaya sargiya wana hebû mesaj ware digirt ji kefsengiya re. Seydê me bûn. Serê tê dila ez şexsê xwe nanê ceyî bû ez çûme aşê Dêrdîlê belkî deh car ez çûm nanê ceyî bû û xwarina me zistana nîsk bû û dims bû û û savar bû. Zemanê ku em rabûn em zewicîn heta ku ev tiştî hana derketê ca dinya tev bû ev çika derket Belkî 20 sala xwarina me av bû. Û havîna jî mast bû û mehîr bû. Ev bedene havîna mast û mehîr bû. A vegerê em ê ribatê mexel û piyekê me bê menewî ê ribatê mexel bin wê ji me razin wî qeqezî doşin weya sibeha sibû êvara wî tên wê doşin û dikir dertin jî wilo pas bû. Gêçma men jî pas bû. Xwedê bi hawarê hebû. Ez Mecîd im. Ez jî Behwarî me. Ez kurê Hecî Remezanê Mela Bûbû me. Erê tir yê kewa nînin? Hewl ew jî zewq a. Min rabû pişêv, em ê dev ji wê qerin pişêv, min raşte mêkewa wî çifta wî na, min lê da min kart hewşê de hiştin pişêv hêya we di xew de bûn. Yanî sarî bû. Ez ji vê dê çûme gwara hewşikî. Koska mala birhika ser çalê re. Paleyanî ska bû. Min mêkewa xwe danî, mêkewa min xwend çima kewik ji sinê serketî wî kavlê serketî nehat. Hat xwe kire bi wara takê mêkewê de ne kewî xerabe bû. Serê xwe di wara latikê re derxist, bi serê tey delal heta rojê avête wî kewî xwe dernexist wî mêkewê li ber hev dayê min çifte navêtiyê de. Wî dia rabûm û firî û çû. Min xwe berda bin çala gwara hewşikê re ku rehmetiyê Hecî Xelîlê Helîmokê wî paleya nîska dike. Got tu ji min re Seîdê Bûboyî tê kîroşka di nehlê de bînê, ji vîr û ber şêwil kîroşka di nehla de bûn hilma wa didî. Amê min gelek dewsçî bû. Gelkî çavjîr bû. Ji vir tavê te binê wî keve kîroşke binê keyvir nehlê de ji vir tivin tavêtiyê lê dida dikuşt. Hecî Xelîl min got Hecî Xelîl min ne gunah im û ne xal û min Hecî Xelîl ku be xalê min wî. Got nihatî vir çi ye jî min got min pişê mêkewa faris jê standiya e min diziya wes hatime ber ji nîvê şêvê ve Wellehî mê kewik hatiye û min nekuştiye, got de basîq û nanî li wir e, ew ji bîra min naçê. Qetik nan û heqa basîq min ji tewbikê wî basîqê kiriye û min raştiyê min xwariye. Ji wê rojê ve meylam çû ser kewa û mêkewa û ez dil nahêlim kewê qence be biha jî bikirim. Bi hîla didin û. Îdî ez wa perê xwe têşim. Wadê ku a pîs bin, ha ev 300 wereqey min niha kiriya. Ez çûme Batmanê ha min evna 500 wereqey kiriya. Ji par ve me aniya ji xeyna gênim û geyê pê de min dengê wî çiyê de nekiriya. Welehî carkê mitirbê Urfayê hatine ber vê cadê, min hingulîska Rihîma Firotyê daye sê hezarê hingî, sê weraqe bûn 3000 bûn û min daye bi yek kewî. Ema ew kew ê mitirbê Urfayê bûn gelkî qenc bû. Min saleke î de min bire Zvinga ga, Peliyê berfê bûn, ez û Ebdislamê me mala Emer bûn, Ebdislamê li ber pezê bi Hemeslîmê birhê bû, got îro herine dara. Got em çûne dara, emî darê hişka xatûna bûn, me barê wa bar dikir, ewî tanîne mal û min dar ji nav deqê berfê dineqandin. Min kevê xwe jî bi xwe re biribûn, min got ez ê kevê xwe ceribînim, hê siba e. Berî sibatî bû ê dehkê kewa bûn. Min kewê xwe daniya. Min hal û berf da alî ki deqek reşayî hew min davê xwe danîn kewêm xwend. Heft kew hatin, di mêkew û pênc kewê nêr. Li wî kewê bûne belê belê yek aliqî. Yekî karîbû her çarê dîtirê her dikê dî mêkew bûn. Karî bi wana talî yek aliqî ez pê ve nerabûm. Kozikê de hê nû min qotiya xwe derxistiye û cixare pêçiyaye min gotiye bera ê êsîrê min. Êsîr bibe û da kewê min bê mal ser êsîra dixwînê naxwînê. Ez zû pê ve nerabûm. Î de êsîr xwe rehet kir, dirabû dikire pirpir û li xwe dida, talîb devîkê ve hate daleqandin, dav jî bi kêr netihatin. Ê dû vê hespa bûn, min çêkiribûn. Xwedê we kal bê, gorna wê diyê Kewê min ji wa da va filitiye wilo daleqandî kew jî çû wa li wê dê rabûm destê xwe kirine kêleka xwe. Îda Evdilsilam hat barê dara birin û hat min got hal û meselê me kewê min jî filitî. Min 19 kew, 19 Qur'ane bi wî kewî girtine li erdê. Ê qence got min vedana. Rehmetiyê Mela Emîn yek wêran şarê anî. Ha min navê wî kiribû Mela Emîn. Navê kewê xwe. Wellehî kewê go min bi wî girtin nayê hed û hesêba. Îde meyla min şingî ve çû ser kewa. Ha îsal pê de ez diçim minî sê kew bi çiftêl ber vînem sê çiftel ber vêke avêtna. Gedî kembera zêran zîva giran e. Ez xadinê rezîl qêmîş nake. Aqilo nade pişteniye hew rebin o gidiye. Hew zalimê gilî gazini lomaj min neke. Min soxarî ser xençerê min xine zêran abim. Navê min navê kalkê min navê Mazur Hemê ya. Piştî ku pîrika min navê kalkê min gotiya gotiya be navê Heme Şerîfî. Malme zamanê bêrê pîrekê û ne vî zamanî û edeb merteba û zehf bû. Navê bavê min Hüseyin a. Û ew bavê min û birakê xwe bûn. Sê xwê wa bûn. Ew jî ew jî zarê hemê xelk in. Û ez û du birayê min bûn. Birayê min ji min meztir bûn. Çar xwê min birayê min de rehmet kirin. 16 salî û 14 salî, 12 salî û 10 salî. Û du xwê min man. Xwê min ya dî jî ew jî ya mezin bû, ji min meztir bû. Ez ji min xwê kem biçûktir hebû. Ew xwe min jî Amerîka te 35 sal ew jî wefat kir. Ma ez niha ez xwe kemin her birayê min jî wa jî pişt min re wa jî wefat kir. Yên ez xwe xwe mana. Birayê min jî Misir bûn. Birayê min bavê min awil bûn. Herkê 20 sala jî Misir bûn. Û amê bavê min jî ew jî kurê go hemê xelk. Tê zamanê berê em xelokî na ez ê ji te re bêjim. Hemê xelk jî ew sê bira xwe bûn. Çar bira bûn. Mezinê wa Ferho bû. Piştre Heso bû û piştre bavê min Hemê bû û birakê Osman hebû ew jî du ciwaden mîrate zarokî nebûn. Malê wa jî birayê wa ma, wana ma. Û em jî em xelokî ne. Digot ew jî digot Hemê xelik. Xelik jî hê bi navê Xelo ya. Evet, ma zamanê berê wilo digot yanî wilo. Heta tê navê amê min. A vî jî wî navê bapîrê xwe re kiriye. Kalkê kalkê min. Tehiz kir. Min jî niha navê amê xwe re kiriye. Em amê min xwe zûne. Ji xelo tê heta cem ma. Pişt min reneke navê xelo re kirim nizanim. Gêjinma me hê ser bapîrê me ya. Gêjinma me hê ser reza ya û ser erda ya. Haka erdê me bin çaja me erdê xwe ajon nekin ê gujgun çûna me wa jî ajon xwe ra. Mesela em em dikine genim em dikine werz. Em şûna em şûna genima em dikine nîsk. Ya nîska dikine werz û ca gidî em dikine genim ya şûna werza û roj em reza ê jê reza ji xwe re didin û giştiman ser wê naya. Mesela ser hevancî gece gojê bê mesela paz ji xwe re peyda kir dewar e. Giştiman me ser wê naya. Bêjin lo em keça kên em keça şêkirî navê diya me Mîna ye û navê zilamê me Hemê ye û em ê çi bi şîrîn e. Tarê kûdê dê ê ser qebrê xwe. Sal bi sal xwe zî par me kan zemanê berê xweş bû, berê fêtî hebû, berê merîfet hebû, berê Qedandin hebû, meyzandin hebû, feqîr û fiqira xelkê digot em herine bên derê bi hewariya. Gote di meyza feqîh tart me elb dane ber û me dawane. Me digot zikaya. Me digot na em zikaya nane feqa me yê dexlê di me de qena xêra me jî herê. Bîstekê weka hewa ku va cihê lawî tatin. Herê. Ez Sebrî me, kurê Hecî Tahir im. Hecî Tahir kurê Mehmûd e. Mehmûd kurê Smaîl e. Navê bavê wa Smaîl bû. A. Mehmûd û Hecî birayê hev bûn. Sê kurê Mehmûd bûn, pênc kurê Hecî Hiseyn bûn. Ez wa ji te re bêjim. Erê em Usvakan a. Xwe min ji te re got. Û em Usvak em sih em ê bêjin min digot sih û pênc mal em sih û du mal in. Min şivantî kiriye, min gavantî kiriye, min karwêntî kiriye, min rêncberî kiriye, ez çûme dinyayê. Ez di îşê dinyayê de çî bûm ez 17 sala ez çûme Antalya. Ez heşt sala çûme Zinguldax. Ez çar sala çûme Edenê. Berê, zanê me berê çi dixwar? Dims bû, nîsk bû û pîvaz bûn tiştkî dî. Îro hemû tişt heye. Bi qesem carna deh tişta, 12 tişta ser sifrê hat vê Remezanê de me hadir kirin, zaroka hadir kirin me dixwar. Devê ci Remezana berî hinga mast bû, dewra mêst mast û dims bû û xwarina dî bû. Wekî dî hema îro her tişt heye. Ez Hesen im. Ez Hesenê mala Silêmên im. Hesenê kurê Seîd. Navê bavê min Seîd bû. Navê bavê bavê min Silêman bû. Silêman ê Boxdî bû. Boxdiyê Matar bû. Newlo. Matar ê Sîno bû. Sîno ê Bûbo bû. Em koçer bûn, em xwedî tirş bûn. Fazê me zehf bû. Dera ku em çûnê de milet ji ber me îdare nedikir. Digot ya ev koçer hatine li me bûne bela me derek neşt. Sona wê de em li vî gundî sekinîn. Bavê bavê me kalkê me. Em li vî gundî sekinîn. Ev gund bi dehfa me dehfek bir delê da, yek kevsengê da, yek kevirzê da, yek balexê da, yek batê da me çewra xwe hawîrê xwe me fera kirin. Emrê min heftê sal e. Belkî 71 jî çêbû. Ez vî gundî de ma. Pênc birayê me hebûn. Pênc birayê me hebûn ez piçûkê her pênca bûm. Ez ber pêz bûm min nexta hemû bî pezî min da min bijîn kirin. Xwarinê kevin ev ev tişt nebûn ev bacan. Payîza tenê hebûn, ji ê sêwa dihatin, payîza tenê me dixwar. Êvara mehîr bû, êvara. Û zistana sibaha nîsk bû, nîsk. Her sibê nîsk bû. Ev çay mayî nebûn, kê çay dixwar. Got çay dixwarin jî me qilkê de çêdikirin. Ev demlik memlik misînkê çayê nebûn. Carna me di me qilkê de çêdikir çayê me dibixwar. Û xwarinê me nanê ce bû, me nanê genim hebû. Erê. Berê digotin digo nanê genimî zikê pola jê riqenca. Zikê pola. Ew nanê ceyî îlac bû. Îlac bû yek wilo pê hema ew bû em nedifirîno. Hingî em wilo jêhatî û sexî û em li ber pêz bûn şev û ro. Şev jî em li çiyê diman. Bêrîvanî dihatin dihatina êrd me li erda me xel dikir. Heta siba em direqisîn. Bilûl digot vî Cemîlê Xelê Hecî Cemîl bilûl digot. Heta siba min ber wê bilûlê em direqisîn xew ji me re nebû. Weke kêlîkê bi ro got me pa zav dida û lo me dirakira alencê em dirazan û hew. Ya gurî kevê nav ya gurî kevê nav kujê ewlo. Dê carkê ez razam heft heşt pezêm kuştin gur. Erê. Û xwarin hingî nebûn halo ve ca niha sifra 20 tam tên Em yekî ji wan jî naxwin, em dimênine birçî. Em dimênine birçî ha. Ya hingî tamek bû, me jê têr dixwar. Me paleyî dikir, firavîna me dihata, em nedatine mal navroja ha. Çemê bîrê, me li çemê bîrê paleyî dikir, em nedatine malê. Firavîna me dihata wê dê. Dihat goyî qalibek hêk wî li ser kirina wê dora xwe wara her keskiya xwe tanî wê dê ê ka zewqa wilo. Wilo wê dê baş me dixwar ew li genê savarê me xilas dikirin. Ev rûnê malê lê dikirin ev ê wî te nebû. Beriqa beriqa te digo. Dî wilo wî xweş bû beriqa rûnê malê. Here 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 xêbûro here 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 xêbûro ji xwe re rû me re Giran e gelek giran e gelek barê va xema Bextê Xwedê û bextê te dema Hinek ji va xema tu bibe xwe re Lime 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 yar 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 Here here xêbûro here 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 Ez Hacî Mehmûd im. Ez ê Ehmedê Hesenê Kemêl im. Kema jî yê Hesen a. Elhemdê Xwedê şikir. Ez î Li vê dê me heta niha em baş in hemdê Xwedê şikir. Em xwediyê mirinê ne li hemdê Xwedê şikir. Şixulê giran ku min kiriye kesî bi qasî min nekiriye. 40 rojî min paleya çolê dikir. Ku min ji paleya çolê taxtin hal serê basirta min kebiş camêrê weke hazire re dibirîn ji avayiya re, ji qesra re. Heta dibû çêlê 40. Got bû baran bû çêla ezî kevime hundir wa di axur ra û çala ji misilmanê weke were kolim. Heta ku em derketibana biharî. Ku em derketine biharî em ê çûne çolê dîsa. 40 rojî paleya çolê kin, paleyê kin û em ê êne mal. Karê me av bû. Te ez kir. Zêdeyî vê pê bi kesî bi qasî min şiîş nekiriye û çavdêrî nedîtiye û ziyet nediye. Kesî nedîtiye. Te ez kir. Vêca welleh min kiriye heta ku welleh li hemdê Xwedê şikir, li hemdê Xwedê şikir, li hemdê Xwedê şikir jî. Şexsê ku min misilmanê weke haziriya ku min îşê wa kiriye ji min e memnûn bûn. Digo a tiştê ku me da te bibe kira pêşiya te kevê. Çilo dilê me ji tê xweş e, Xwedê û pêxember ji tê xweş. Min bi tenê melhemekî çêbike ji şîn û aşekê Loj warê kilsê hew revin û agivî Axay Gelî gundî cinan û temî weyse tamil bibe nexweş im ez dimirim. Hûnê kefenê min birin çî tê zêrê qîzê. Navê min Hüseyin Hüseyinê Evdê. Evdê Hemê. Hemê Elî. Eliyê Mihema. Mihemayê Zerzûl. Zerzûlê Herik. Herikê Şerik. Şerikê Bûbik ez heta vê tarîxa bavê xwe zanim. Em eslê xwe ji Tilafera Mûsilê ne. Em pismamê Sedûnê Nûhê Gergerî ne. Em li vê dê xwînî ne bi sê salî ji Doxo Beyazît mane. Ji Doxo Beyazît me li wê dê welayî kiriye matine kezera êsê ji deh sala mane. Deh sala ji kezera êsê beraviyan kirine derew çûne xirûbê dorê tixûbê Omerka û Zaxuran wan jemjexarê xwe kirine der. Sedûnê Nûh li wê dê ji me qiraye çûye Tilaferê fesla xwe kir, em evê dî li vê dê mane. Ûsiv û Xelo Ûsiv û Xelo birayê hev in. Mih û biraziyê wa ye. Em û Sînoka jî bira bavê hev in. Em her pênc yek yaylen em yek mal in, em hev re mane li vê dê. Me çûye xirbê dorê ava kiriye neqeba Kevsengê ax û Kevirzê û Xanika. Îdî Xalit û Fat kiriye li cîra bota bi cih kirine, qewêtî kirine gotiya eşîra rakin her eşîrekî axakî wîna bigirin. Smaîlê Werdê jî xwarzê Filaha ya. Smaîlê pêşî. Ew jî doxo Beyazît hatiye ku herê cihê xwe fesla xwe bike, Filhê va de ketine pêşiyê gotiye xwarzê mîvîş te dikin, dest me neqera. Misilman tadeyê li me dikin firmanê Ermeniya û Siryaniya enîzê kin, firman li me dirabin, pîrekê me û keçê me ji xwe re dibin, îxtiyarê me dikujin, xwe vê dê bide ber me da hew neheqî li me bibe. Yê gotiye ne nanê me heye, ne ava me heye, ne xaniyê me heye, me ka ez ê çi bikim? Got nanê te û ava te û xaniyê te ku li eşayê te li me li kevirzê zemt kirine. Kevirzê zemt kirine ji kefer bê û heta bi Kerkinê û Zêliyê û Êsê 14 gundê Dermemika bûne eşîra wî ne. Hatine balê xwe kirine eşîrayê ketine bin hikmê wî de. Ev her pênc lavê me ji kelvê dê bêxwedî ne. Ji xirbê dorê derbasî kevirzê dibin çine balê. Xwe didine anîşka, xwe dine terefa dibê ew avê ku xwe dine va anîşka ev kî ne? Bi weleyî em xerîb ne me bêxwedî ne ti xwediyê me nînin. Çilo ne bêxwedî ne? Bê cih warê me nîne bi çine ku dê berdine me û me ji eqarê xwe dikine der û em yadine xirbê dorê me ava kiriya. Me tû têz de danîne, me xerzik danîne. Dibê ne cihê we ji vê dê rabin. Îca em e bêxwedî ne. Eşqa te birim, eşqa te birim Ji derdê eşqê dikim bimirim. Eşqa te birim, eşqa te birim Ji derdê eşqê dikim bimirim Gelek nexweşim ez te digirim Were tana min bê ez çi bikim Gelek nexweşim ez te digirim Were tana min bê ez çi bikim Beriya te dikim.